hebû tinebû. Li gundekê pîrek hebû. Miyeke wê pîrê hebû. Pîrê her roj miya xwe didot, ji ber ku pîrê miya xwe êvarê didot û nedixwest şîr birijê, şîrê xwe dibir dixist bin beroşeka mezin û kevirek dadanî ser. Roja din sibehê şîrê xwe ji bin beroşê derdixist û dibir li bazara bajêr difirot. Piştî demekê roviyek hîn bû ku pîrê şîrê xwe dixe ku derê, dihat didît û vedixwar. Pîrê bi vê yekê pir aciz bû. Şevekê pîrê şiyar dibîne û xwe vedişêre. Dixwaze ku bizane ew dis kî ye. Dibîne ku va roviyek tê û şîrê wê vedixwe. Hema yekser radihêje şûnik û li rovî dixe. Serê dûvikê rovî jê dike. Pîrê radihêje dûvikê rovî, wî bi morî û mircanan dixemilîne û vedişêre. Rovî wexta bi vî awayî diçe cem hevalên xwe, hevalên wî pê henekên xwe dikin û jê ra dibêjin: Rovîko, ha rovîko, bê boçiko, bê dûviko, qoliko, qolmoliko. Diçû ku derê hemû pê dikeniyan û digotin: Qolo, poto, neyê nav me? Rovî pir xemgîn bû. Ji hevalên xwe xeyîdî û xwest dûvika xwe ji pîrê bigire û heyfa xwe ji wan hilîne. Roja din rovî tê cem pîrê. Lêborîna xwe jê dixwaze pîrê serê dûvikê wî bidîye. Pîrê jê ra dibêje: Here wî şîrê ku te vexwar bîne, da ku ez jî dûvikê te bidim te. Rovî diçe cem miyê û jê ra dibêje: Miyê, miyê, kaş kerema xwe şîr bide min. Ez bidim pîrê, ew jî bide min serê dûvikê min, da ku ez serê dûvikê xwe pê ve bikim. Mî ji rovî ra dibêje: Here ji mêrgê ji min re giya bîne, ez jî şîr bidim te. Rovî ra dibe diçe cem mêrgê û jê ra dibêje: Mêrgê, mêrgê, ka bide min giyê, ez bidim miyê. Mî şîr bide min, ez jî bidim pîrê. Pîrê jî bila serê dûvikê min bide min. Mêrg jê ra dibêje: Here ji keçikan re bibêje: Bila werin li ser min bireqisin, ez jî giya bidim te. Rovî vê carê jî diçe cem keçikan û ji wan re dibêje: Keçikno, keçikno, kaş kerema xwe qasekî werin li ser mêrgê bireqisin, da ku mêrg bide min giyê, ez bidim miyê. Mî şîr bide min, ez jî bidim pîrê. Pîrê jî bila serê dûvikê min bide min. Keçik jê ra dibêjin: Here ji me ra solan bîne ku em jî wan bikin piyê xwe û bireqisin. Rovî diçe cem goşkar û jê ra dibêje: Kaş kerema xwe çend solan çê bike, da ku ez bidim keçikan, ew jî bireqisin li ser mêrgê. Mêrg bide min giyê, ez bidim miyê. Mî şîr bide min, ez jî bidim pîrê. Pîrê jî serê dûvikê min bila bide min. Goşkar jê ra dibêje: Dibe lê bi şertekî. Here ji min re bîne hêkan, çêkim ji bo te solan. Rovî diçe cem mirîşkan û dibêje: Mirîşkno, mirîşkno, ji kerema xwe bide min hêkan, ez jî bidim goşkar. Goşkar bide min solan, da ku bidim keçikan, ew jî bireqisin li ser mêrgê. Mêrg bide min giyê, ez jî bidim miyê. Mî şîr bide min, ez bidim pîrê. Pîrê jî bila serê dûvikê min bide min. Mirîşk jê ra dibêjin: Temam, em ê bidin, lê bi şertekî. Here ji me ra garis bîne, em jî hêkan bidin te. Rovî diçe cem bostan û jê ra dibêje: Bostano, bostano, ji kerema xwe garis bide min, ez jî bidim mirîşkan. Mirîşk hêkan bidin min, ez jî bidim goşkar. Goşkar solan bide min, da ku ez bidim keçikan, ew jî bireqisin li ser mêrgê. Mêrg bide min giyê, ez jî bidim miyê. Mî şîr bide min, ez jî bidim pîrê. Pîrê jî bila serê dûvika min bide min. Bostan jê ra dibêje: Eger tu ji min re avê bînî, ez ê jî garis bidim te.
Rovî diçe cem kaniyê û jê ra dibêje: Kaniyê, kaniyê, ji kerema xwe bide min avê. Ez avê bidim bostan, bila ew jî garis bide min. Ez jî garis bidim mirîşkan. Mirîşk hêka bidim min, ez jî hêka bidim goşkar. Goşkar bide min solan, da ku ez bidim keçikan. Ew jî bireqsin li ser mêrgê. Mêrk bide min gîyê, ez bidim mîyê. Mî şîr bide min, ez jî bidim pîrê. Pîrê jî bila serê dûvikê min bide min. Ganî pir dilovan bû. Av da rovî, rovî av birda bostan. Bostan jî garis dayê. Garis da mirîşkan, mirîşkan jî hêk dan wî. Wî jî hêk dan goşkar. Goşkar sol dan wî. Rovî ew birin dan keçikan. Keçik jî li ser mêrgê reqisîn. Mêrgê giya da rovî, rovî giya da mîyê. Mîyê şîr da rovî, rovî şîr da pîrê. Pîrê jî serê dûvikê roviyê ku bi morî û mircanan xemilan dibû dayê. Rovî serê dûvikê xwe pêve kir, tobe kir û soz da pîrê ku êdî hew diziyê bike. Roviyê me bazda çû cem hevalên xwe. Hevalên wî dûvika wî ya xemilandî dîtin û pir ecibandin. Ji rovî re gotin wî dûvika xwe çawa wisa kiriye? Rovî ji hevalên xwe re got: Ez ketim nav gola cemidandî û dûvika min wisa bû. Hevalên wî hema baz dan çûn ketin nav gola cemidandî û dûvikên wan giş qerisîn. Roviyê me heyfa xwe ji wan girt. Çîroka me çû diyaran, rehmet li dê û bavê guhdar.